Belê temaşevanê ji em dewam bikin li stûdyoyê jî mêvanê me Profesor Doktor Muhittin Ataman alîkarê serokê SETAyê. Mamoste li Ewropayê wiha xuya dike mamoste Murad Ciwan piçek behs kir divê meriv rastiyê bibîne belê îslamofobî belav dibe di van mehên dawî de bi taybetî jî li Ewropayê. Gelo cenabê we çawa dibîne? Yani ev êrîş çi ye, çima hate kirin, sebeb çi ye, hedef çi ye? Pêşî em ji wê derê dest pê bikin. Belê, êrîşa li ser Charlie Hebdoyê gelek girîng e bi çend aliyan ve. Yê ewil ev dergiya ha bi ew tiştê ku çap dikir, karîkaturê ku çap dikirin tê de heqaretê tevê dînan dikir. Lê zêdeyî Heqareta îslamiyetê ê mislimanan dikir. Eva sê çar sal e li ber çav bî yanî ew karîkaturê ku hate çêkirin. Hat çapkirin belavê dünyayê dibû yanî. Belê belê yanî tu qudsiyetê nas nakin yanî ber tu dînan û xiristiyanî û Hezretê Îsa û Meryem heqaretan li wan jî dikirin lê zêdeyî ji hemiyan zaftir heqaretan li Mislimanan dikirin. Evê ha yani sedemê ewil ev ev halê ha bû. Ê duduya eva yani îslamofobî ku dibê ji xwe her daîm li Ewropayê hebû. Lê eva zêde bû mamoste? Sê çar meh heye malesef zêde bû. Ew Pegida dibên grûbekî li Elmanî derketin. Evê ha tesîra wan li tevê Ewropayê çêbû. Ew xusûsî ne ku qarşê xerîbiyan in yanî ew xenofobiya ku dibên yani qarşê ecnebiyan tenê nabin. Xusûsen qarşê Mislimanan in. Yanî her wekê tirsin û dene tirsandin ku îslamiyet tê sibe û 10 salê dî 20 salê dî û tevê Ewropayê bigire dewletê Ewropayê tê bin Misliman. Yanî wisa dene tirsandin yanî însanê Ewropayê. Armanca wan ev e yanî bila li Ewropayê tu Mislimanek nejî bila her kes here welatê xwe. Her kes here welatê xwe û evî ha jî ne mimkun e lewra îro Mabeyna 15 û 20 milyon Misliman li Ewropayê dijîn. Yani nîskê 5 milyonan li Fransayê ne, 4 milyon li Elman û 4 milyon li Îngilîz her wiha. Yani ew îslamofobiya ku nav Ewropayê zêde dibe, ev ê ha malesef rûyê xeberdanên siyasetmedaran, rewşenbîr, rûnakbîrên Ewropayê eva çend sal e belkî 200 sal e ser vî qasê disekinin îllahî îslamiyetê bi avayekî xirab dene nîşandin. Ev ê ha tesîra wî li ser însanan dike û zêdeyî ew krîza ku aborî li Ewropayê çêbî sedemê wî jî yanî ew sûc jî xistine sukra Mislimanan de yanî ew Misliman nebin em ê rehettir bin wisa. Yani hatin welatê me feqîr kirin, hatin ewqas li kolanan li kuçeyan digerin. Halbuki eksa wî ye yanî eva eva qasê 15 20 salan belkî ji nehwêdan have îdî her kes dizane ku Misliman mesela xusûsen ew Tirk û Kurdê li Elmanyayê dijîn îdî ne ku feqîr in ne karker tenê nin. Êdî şirketan çêkirine û dikevine siyasetê. Her wekî rê pê li wan tengkir kirine. Yanî ew wisa dihesibînin. Ji bo vî qasê ew îslamofobî gelek zêde bû. Yanî pê ketine ku malesef Mislimanan wan bişeyîne malê wan. Yanî sedema ewil ev. Ama sedemekî dîtir jî siyasî ye. Yanî ew siyasetmedar divên ku reyan ji însanan bistînin. Tê Tê çawa bistînin? Yanî ew tengasiyê ew ku ber berwan tên ew jî têxine sikure yekê dîtir de. Yanî ne ku eva ev sûcê me ye em vî qasê danin. Yanî ew êrîşa ku hatiye kirin zerar daye Mislimana zêdetir. Maalesef pîşe her kesekî. Ew kesê ku tiştekî muhim gelekê meriv kifşe bike ew ev jî ew e. Ew kesê vî qasê kirine û êrîşî kirine û terorîst belê belê bi nav Misliman in. Ama ne temsîla Mislimanan nakin. Yani ew sûcî ku ew dikin ne mimkün e ku meriv bêxe sukra. Milyar nîv Müslümanan da. Noqteya herî girîng herhalde ev e Murat Ciwan piçek behs kir min jî pirsî yanî gelo ferq dike siyasetmedarên Ewropayê yanî ev eleqeya vê temam Hollande tiştek wiha got yanî mesajek wiha got ev ev ne îslamiyet e lê gelo siyasetmedarên ji xeynî siyasetmedarên Ewropayê Milet, miletê Ewropayê, gelê Ewropayê dizane ku ev ne îslamiyet e, yanî ferqek wiha dibîne. Nexêr, maalesef. Exlebiyê wan, exlebiyê wan navên ku vî vî qasê bibînin. Mesela ew roja ku êriş hate kirin, heştekî twîtê twîtterê de derêxistin Mislimanan bikuje, dinyayê de kete sira duduyan. Yanî milyonan însanan Ewî tesdîq kirin yanî ku belê geleke Misliman bêne kuştin. Yanî ev sûcê ku hatiye kirin sûcê temamê Mislimanan e. Yani ew mordax insanê wekî wî gelek zêde ne. Mesela Twitter mordax. Yani li Tirkiye belê belê yani dibêje ev ev ne sûcê van sê insanan ve çar insanan. Hemû Müslümanan. Hemû Müslümanan sûcdar in. Yani ama Qesta min jî ev e yani zîh yani murdax ne xwediyê şîrketeke. Yani birêz ciwan got. Temsîla zîhniyetekî. Ez wisa dibêjim. Maalesef. Yani ew insanê nîjadperestî û li Ewropayê dijîn exlebê wan maalesef en hindik belkî nîva wan di vî merhezeyê de ne maalesef. Yani ew tişte ku serê wan da tê yani wextê ku Müslümanekî bana xusûsekî hiqûqê heye ew sûc tevê sûncan şexsî ne. Ama wextê ku Müslümanekî sûncekî bike li Ewropayê ev ne ne şexsî ye êdî. Ew dibên ev ê ha civakî ye û tevê Müslümanan sûncdar dibin. Tiştekî dîtir gelek e û siyasetmedar rewşenbîr jî bizanin ku aramatiya Rojava jî girtiya aramatiya Rojhilat e û Rojhilata Navîn e ê Müslümanan e. Yani heta ku ew emniyet û aramatî nava Müslüman de nê çêkirin, ev nava wan de jî ne mimkün e ku bê çêkirin. Lewra feqîrtiya nava Müslümanê Ewropayê de her zêdetir e ji feqîrtiya nava Xiristiyanan de, ê Yehudiyan de. Yani gelekî evî bizanin, ew siyasetmedarê Ewropayê bizanin ku êdî gelekî ev îslamofobiyê di hişê xwe de gelekî derixînin û bi çavekî wekhevî temaşê Mislimanan bikin û aramatiya dewleta xwe û miletê xwe pêk bînin. Pekî mamoste yani ez tiştek bipirsim yani ev qas rêxistin hene rêxistinên çekdarî an jî terorî yani El Qaîde di serî de yani îro DAIŞ ne bû belayê serê dinyayê pekî yani Ev rêxistin ji çawa çêdibin, ji ku derê tên destekkirin, ew çek û sîlahên destê wan de ji ku derê tê, ev qas ev kaosa li Rohilata Navîn bi taybetî jî ev ev bêîstîkrarî û kaos û xwînrijandina ku li Rohilata Navîn dewam dike, li Sûriyê ev çend sal e ku şer dewam dike, bi hezaran însan sivîl tên kuştin. Yanî Ewropa, welatên Ewropayê li dijê vê çi dikin, li dijê van rêxistinan çi dikin, helwesta wan, tevdîrê wan an jî zîhniyeta wan çi ye? Çunkî rojek tê dibe belayê serê wan jî. Û tê bibe belayê serê wan jî. Belê. Yanî pirsa we esas gelek kûr e. Gerek e meriv temaşê sîstemê bike, sîstema dinyayê ka kî çêkiriye. Kî mesûlê sîstema dinyayê ye? Mesela DAIŞ kengê derket? Ji kî derket? Ça derket? Geleke meriv van pirsan bike. Yanî ji bo bersîvdana êrîşa Parîsê geleke meriv van pirsan bike pîşî. Mesela El Qaîde kengê derket? Wextê ku Emrîka û dewletê Rojavayê dîtir wextê ku îşxalkirina Somalî kirin, ê Sûdanê kirin, êrîş li ser Sûdanê kirin, wextê ku Efxanistanê îşxal kirin, Iraqê îşgal kirin, piştî vî ev rêxistin çêkirin. Mesela rêxistina Hizbullahê ew ê ew ê Lubnanê kengê hatiye çêkirin 82 duyan de çira hate çêkirin wextê ku Îsraîl Lubnanê îşgal kir ew rêxistin hate çêkirin. Yan mesela ka çira Hemas heye yan ew rêxistinê Filistîniyan çira hene wextê ku erdê Filistîniyan bête îşgalkirin bi destê Yehudiyan destê dewleta Îsraîl de ew jî bê rêxistin. Her wiha DAIŞ jî piştî ku Iraq hate îşxalkirin û û şerê navnetewî li Sûriyê hate çêkirin, DAIŞ derxist. Wextê ku Malikî, hikûmeta Malikî. Yani ew zordarî û tecawiz li ser Şiiyan, li ser Kurdan, li ser Sunniyan kir. Ne Şiiyan li ser Sunniyan li ser Sunniyan û Kurdan kir. Belê û çaxê Daiş quwet girt mesela. Û exleb û terorîstê ew ku tên dikevne nava van rêxistinan ew jî exlebê wan li Ewropayê tên. Mesela ev jin Hayat Bûmedyen belê li terorîsteke ku pê digerin lê tu kesê tevlî wî nebî mesela li Îspanyayê hate Tirkiyeyê belê ev çan musade kirin mesela çan musade kirin ku siwarê teyarê dibû tê te Tirkiyeyê. Piştî hatina Tirkiyeyê jî Sûnc dene ber Tirkiyeyê ka te çira qebûl kir. Halbûkî ew dewletê Ça derket ji Fransayê ça derket? Yekîtiya Ewropayê geleke vî qasî nava xwe de hal bike, çareserî lê bike. Malesef ew mesela însanan tu medyayê de xeber dene hev, dicevne hev, dibine grûp, siwarê teyarê dibin û têne Tirkiye yan çine dewletekî dîtir têne Sûriyeyê. Evî ha berçave çêdibe. Lê tu kesê tevlî vî qasî nabe. Pekî mamoste niha rewşek wiha heye li ber me. Gelo em li ser Tirkiyeyê piçek jî polîtîkaya Tirkiyeyê çawa ye? Yanî Tirkiye ji Ewropayê re dibêje binêrin îslamofobî hêdî hêdî belav dibe. Tevdîr divê bên girtin û siyasetmedarên Ewropayê jî lîderên Ewropayê jî bila li dijî îslamofobiyê bila bisekinin. Çi tevdîr hebe jî bila bên girtin. Wiha dibêje, û ji xwe derheqê rêxistinên terorî de jî, derheqê terorîzmê de jî Tirkiye her tim behsa vê yekê dike, dibêje yanî çi ji destê me bê em ê destekê bidin li dijî mucadeleya terorîzmê. Gelo mesela Serokwezîr çû meşa Parîsê, Netanyahu jî çû gelek jî hat niqaşkirin, Serokwezîr Ahmet Davutoğlu jî çû. Pozîsyona Tirkiyeyê, stratejiya Tirkiyeyê çawa ye? Tirkiye çi dixwaze di vê meseleyê de ji Ewropayê û kêmasiya Ewropayê çi ye li gor qenaata we? Pêşiya bersîvê gelek em nuqtekî bala nuqtekî bikêşin. Ev jî ew e Netanyahu Netanyahu nehate xwestin. Mesela Holland Serokkomarê Fransayê wextê ku nehat bi dawetkirin. Netanyahu bi xwe xwest ku biçe li wê. Holland got newe. Yani eşkere jî re got newe. Yani ew tabi mirovî wê ku telefonê de mijûl dibin. Gotê newe. Piştê israrkirinê got bi şertekî ez min tivê ku tu bê. Ku Mahmûd Abbas jî bê. Hûn her du pavra bên. Wî şaxê dê wek hevî be yani bi hemberî hev. Yani bi zorî xwe de dawetkirin em wisa bêjin. Firsetek ji xwe re Halekî wiha de tu kesê navê ku Netanyahu ser terorîstekî mezin ê dinyayê em bêjin tu kes naxwaze ku Netanyahu li ber wan be bê û hevaltiya wan bike bi wan re bimeşe. Belê. Peki çûyîna Serokwezîr Ahmet Davutoğlu? Pozîsyona Tirkiyeyê ev e. Tirkiye divê ku belê ew qarşî her hereketê rêxistinê terorî dikin. Yanî divê ku Misliman be û ne Misliman be. Yanî ne nîjadî, ne etnîk, ne mezhebî, ne dînî ferq tê de tune ye. Yanî ew kesê ku însanê bêguneh dikuje bi sedem, bi hedefekî, armancekî siyasî ev ê ha teror e û gelekî em ber vî qasê rabin. Yanî em vî qebûl nekin. Kî dibe bila bibe yanî ferqa wî tune. Ê duduyan gaziya dewletê siyasetmedarê Ewropayê dike divê ku dirust bibin. Lewra em hemî zanin ku siyasetmedarê dewletê Ewropayê ê Rojavayê di vî qasê de ne dirust in. Yanî qesta ne dirustbûna wan çi ye li vê derê? Yanî mesela ew mesela ji bo mücadele ez mîsalekî bidim. Yanî antîsemîtîzm yani yani antîsemîtîzm niha sûcekî mirovahiyê tê hesibandin li Rojavayê. Yani tu kesekî ew dergiya ha ew dergiya ku ba dilê xwe dibên yani serbestiya îfadê ji bona her tiştekî azadiya çapemeniyê dibêjin. Dene dene çapkirin belê azadiya çapemeniyê evê ha ne dirust e. Mesela 2000 nihan da insanekî ew ku karikaturekî çêkir jî îşê avêtin. Evî dergî ha jî îşê avêt. Çira ku evê hanê antîsemîtîst antîsemîtîk e. Yani tu heqaret li Yehudiyan li însanê semîtîk dikî. Yani li Ewropayê heke însanekî. Li dînê. Heqaret li Yahudiyan bike, li Museviyan bike, evê ha sûnc e. Li Mislimanan bike. Li Mislimanan bike serbest. Evê ha ne sûc e. Tirkiye tivê mesela ew rêxistinên navnetewî wekê AGÎTê, wekê Birleşmiş Milletler Yekîtiya Neteweyan. Netewiyan belê. Dibê geleke îslamofobî jî bêxin sûcekî mirovahiyê. Heta ku evî qasê nêxin, nekin nava xwe de dê ev êrişê wekê êrişa Parîsê dewam bike. Yanê mesela duhu yan pêr bû Elmanyayê hindî jurnalê Elmanyê xwestin ku dîsa jî çap bikin ew karîkatûrê ku heqaret li Mislimanan dikin, li Hezretê Muhammed dikin evî qedexe kirin Elmanyayê. Çira ku wextê wî nene ew wextekî nazik e. Pirsekî taybet, pirsekî yani çima Fransa hat hilbijartin, çima Fransa bû hedef? Yani çima mesela Almanya, li Almanya ev êriş nehate kirin, li Swêdê, li li memleketekî, li welatek din hedef Almanya û ev kovar. Taybetî çi ye li vê derê? Sedemê xusûsî goreyê min ev e, Fransa û Parîs sembola medeniyeta Ewropayê ê Rojavayê ye. Yanî xusûsen yanî ew bêdîniya Ewropayê exlebî ji Parîsê derketiye û zêde bûye. Yanî ew çand, çanda Ewropayê, çanda sekularîzmê li Parîsê derketiye û bilav bûye. Yanî mesela ew yaziyek heye li ser xetekî heye li ser qapaxa dergê vî kovara ha dibê kovara irresponsible pe Fransî yanî tu mesûlê tu tiştekî nine. Yanî qudsîyetekî ji xwe re qebûl nake. Li ber li ber her dînekî ye lê xusûsen li ber îslamê ye. Yanî ev çanda Ewropayê, çanda Rojavayê li Parîsê derketiye. Ev ev gelek muhim e. Yanî sembola Rojavayê Parîs e. Û ev dergî jî sembola bêdînîtiyê bû. Ji bona wî qasî ew heqaret e. Yanî mesela ew karîkaturê ku çêdikin heqê Hezretê Muhammed de yanî hayşekî rût dane nîşandin û terorîst dane nîşandin û her wiha ev heqaretekî zêde bêhudûd dikirin. Yanî dewil siyasetmedarê Ewropayê gelekî hed hedekî danin ku wan derekî sekinîn Ama sekinandin ji wara nîne maalesef. Peki mamoste yani ev êriş bû ev sedem hê jî li Ewropayê tê niqaşkirin lê tiştek wiha heye behsa vê yekê jî tê kirin gelek pispor jî dibêjin ji vir şûnda êrişên bi vî rengî êrişên wiha dibe ku li Ewropayê bê kirin yanî yanî DAIŞ gelo yanî êrişa Rohilata Navîn bir Qelbê Ewropayê bir navenda Ewropayê ji vir şûnda tebî stratejiyên Ewropayê wê çi be li dijî DAIŞ'ê bi taybetî. Yani heta niha em dizanin ku operasyon hene li ser ew dewletên koalîsyonê li ser DAIŞ'ê operasyonên xwe didomînin li Iraq û Sûriyê. Peki ji vir şûnda wê çi bike? Mesela Fransa, stratejiya Fransayê, polîtîkaya Fransayê wê bê guherandin li dijî DAIŞ'ê an jî Ewropa wê tevdîrên çawa bigire, wê çi bike, gelo wê yanî tabloyek wê çawa derkeve holê? Îro siyasetmedarê Ewropayê exlebî qebûl dikin ku xeta kirine li Rojhilata Navîn, li heqê DAIŞ'ê de, Rejîma Esed. Belê rejîma Esed de, li heqê El Qaîde de ku gelek xeta kirine. Lewra destik dene ew însanê ku ne demokratî ne ne pê heqê însanan bene. Yanî destik dene despotê û tîranê Rojhilata Navîn. Yanî destika mezin ku dene Esad ku didane Saddam didane Qeddafî ew bîn. Ji bona vî qasê ew sûcî ku tê kirin dikevte sukura wa jî. Lewra sîstema dinyayê destê Ewropayê de ye, destê dewletê Rojavayê Emrîkayê de ye. Yani tiştekî muhim ku divê ku bala me bikêşe ev e. Her tiştekî vî dinyayê îro dibite evrensel yani dibite ew globalîzasyon ku dibên. Yani aborî û fînansî û te her tiştekî baş û xirab da. Ev globalîzasyon çêdibe. Yanî îdî teror jî xasê derekî nîne. Ku ciyekî derekî dinyayê de teror hebe, ew mutlaka tê tesîr li derekî dîtir bike. Îdî aram aramiya dewletekî ê qitayekî ne mimkun e ku xwe bigire li êrişê her tiştekî. Ji bo wî qasê Ewropa ji vir paş geleke bala xwe bikêşin ku êdî ne destik nedine Esad û destik nedine DAIŞ'ê jî, nedine örgü û rêxistinê ku dewletê Müslüman heye. Belê lewra ew çek û çekî ku îro dinyayê de tê firotin sadan nehwêdê wî ew dewletê Rojava tê Yani ji Ewropayê tên Yani çekê tê firotin çekê Amerîka ye, ê Îngilîzê ye, Elman e, ê Elman e, ê Fransa ye. Yani ku ev nebin ne DAIŞ ne yekê dîtir nikare çekderekî bistîne. Ev ê ha ji bo pera dibin çekan tifiroşin ji wan re û wan bi hev dene şerkirin. Yani ev ê ha heta niha siyaseta Ewropayê ew bî ku Ew kesê ku ne ji Rojava ye, yanî ew gelê ne Rojava ye, nava hev de şer bikin û ew jî çek bifiroşin, xeynê wî îmkanê wan jî bînin ji xwe re bixebitînin. Tirkiye di serî de wiha dibêje, yanî ji bo tunekirina DAIŞ'ê em li ser erdê jî operasyonekî bidin meşandin. Yanî ne bi tenê operasyonên hewayî. Asîmanî. Li ser rûyê erdê jî em dest bi operasyonekî bikin. Yek ew yek rejîma Esed teqez dibê biçe. Yani daxwazên Tirkiye ew bûn. Daxwazê Tirkiye ne ew bûn. Û yek jî herêmeke ewlekar ji bo penaberan, ji bo koçberan ku werin li wê derê bicîh bibin. Yani stratejiya daxwaza talebên Tirkiye bûn gelo Dinya an jî Ewropa hêdî hêdî ber bi van daxwazan nêzê van daxwazan dibe cenabê we çimkî behsa vê yekê jî tê kirin. Belê nêzik dibe lê ez bawer nakim ku piştevaniya Tirkiyeyê bikin ti van qasa de. Lewra îro nîzê du milyon koçber hene li Tirkiyeyê însanê Sûriyeyê ku revîne hatine malê xwe welatê xwe terk kirine hatine. Heta niha piştevaniya peretî jî nekirine. Yani perê jî nadine Tirkiye, alîkariya Tirkiyeyê nakin. Yê duduyan hêjanê me behsa wî qasê kir. Divên ku ev pirsgirekê mijarê ku Rojhilata Navîn hene û bidomînin. Yani daxwaza wan ew e. Daxwaza wan ew e. Navên ku xilas bikin. Rojhilata Navîn kaos hebe, şer hebe, xwînrijandin hebe, ew jî dikarin berjewendiyên xwe li gor berjewendiyên xwe siyasetekî ji xwe re çêkin û siyaseta xwe anegorî wî qasî çêdikin lê berê ji vir paş ev ha ne mimkun e. Yani însanê Sûriyeyî jî ê Tirkiyeyî jî îro li Ewropayê dijîn. Belê wextê me qediya navê me jî tebî dawiya heftê hate guherandin TRT 6 bû berê bû TRT Kurdî. TRT Kurdî bi xêr be. Ji bo wê hûn çi difikrin çi dibêjin? Bi xêr be ev ha gelek baş bû yani TRT 6 yani îdî TRT bi reqeman nayê zanîn. Yani TRT dudu jî bî TRT xeber mesela pêşî de evê ha gelek baştir bû û ku qenalekî bi kurdî bî navî wî jî bi xêr be gelek û wiha bi vê avayê gelek baştir e. Em zanin îdî ku navekî çêtir baştir lê hatiye kirin. Ser xêrê be inşallah. Gelek spas Profesor Doktor Muhittin Ataman alîkarê Serokê SETAyê ji bo hatina we jî sohbeta we jî gelek spas. Mala we ava. Ez jî spas dikim. Temaşevanên hêja îro jî em hatin dawiya dengê sibê sibê saet heşt û nîvan de nava heftê her roj em ê dîsa li pêşberî we bin na bimînin di xêr xweşiyê de roj baş.